Ji dosyekî taybet dembaş şopînerê me yê hêja û ezîz careke din bi dosyekî taybet em hev re ne. Bînerê me yê hêja di nehê mijdarê di danê piştî nîvro de belafireke bê mirov ya girêdayî dewleta Tirk a dagirker erebeyeke sivîlan li navara Sataxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo kire hedef. Di encama wê êrîşê de sê kesayet ji malbata Gulo ku li bajarê Qamişlo bi malbateke welatparêz têne naskirin, gihiştina asta şehadetê. Şopînerê me hêja ev kiryara dewleta Tirk li her çar parçeyê Kurdistanê û li derveyî welat hate şermezarkirin û gel rabû serhildanê. Bînerê me hêja di dosya me îro de em ê derbasî malbatê bibin. Ji bo vê bûyerê malbat çi dibêje? Her wiha em ê naskirina van şehîdan ji kesayetên malbatê nas bikin. Em ê derbasî malbatê bibin û em bi hev re vê bûyerê Her wiha kesayeta va şehîdan nas bike. Belê şopînerê me niha Gulîstan Gulo jî li gel me ye. Em ê bi hev re bûyerê ji birêz Gulîstan nas bikin û ji bo va kiryarê ku dewleta Tirk di derheqê malbatê de pêk anî çi dibêje destpêkê birêz Gulîstan serê we sax be hûn çawa ne? Serê gelê Kurd sax be, serê heme malbatê heme Kurdistaniya sax be. Em serî de di kesayeta Apo Ûsiv, Şehîd Mezlûm, Şehîd Mihemed yanî Şehîd Ûsiv Gulo em hemû şehîdên Kurdistanê bi bîr tînin û şehîdê Tevgera Azadiyê jî em bi bîr tînin û bi minet bejna xwe li beramberî we ditewînin. Belê birêz Gulîstan ev êrîş an jî ev komkujiya ku di derheqê malbatê de pêk hatî yanî beriya wê kiryarên wiha li Kobanê pêk hatin beriya wê li serî Elî Fero ku careke din erebeyek bûbû hedef hûn va kiryarê dewleta Tirk ji vê yekê çawa dinirxînin armanca wî ji kiryarên wiha çi ye ji xwe herî dawî jî komkujiya ku di derheqê malbatê de pêk hatibû. Dewleta Tirk êdî salê wê dawî ye. Got, Di şoreşa Rojava de rolekî xwe yî herî xerab lîst. Yanî li gor şopandina rewşa siyasî ku li gor nirxandina rewşa siyasî piştî Îtîfaqê Lozanê yê ku 2023 ya bi dawî dibe va ev salên dawî Êrîşên pir pir hovane li ser gelê herêmê dide meşandin. Wek te got jî berî vêna komkujî ku li Kobanê çêkir di kesayetê her sî qehremanê me yê jin heval Leyla û Zehra û heval Emîna ew jî gelê sivîl bûn. Îro piştî wêna li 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 bûyerek din li Kobanê, li Şengalê qetilama ku da li gelê çêkirin li dijî gelên Êzîdî. Yanî ji bo gelê Rojava seraser rojane êrîşên hovane li ser vî gelî dide meşandin. Dewleta Tirk ji bo gelê Kurd Hebûna gelê Kurd heme hêza xwe dide şixulandin. Yanî heta di civaka navnetewî de jî em dibînin her roj cem Rûsyayê li cem Amerîkayê ji bo ku vî gelî, îrada vî gelî bişkîne heme hewldanê xwe dide meşandin. Siyaseta xwe yê qirêj yanî me dî li Kobanê, li Efrînê, li Serêkaniyê, li Girê Spî ew gel Ji xaka wîna ra kir, yanî dagirkirikiriya ku li ser vê xakê çêkir, êdî yanî bi hemû rêbazên hovane, bi hemû rêbazên ku ku dijî însaniyetê, dijî mirovahiyê, dijî qanûnên navnetewî ku dewleta Tirk ji bo gelê herêmê tevgeriyaye. Belê birêz Gulîstan te behsa qanûnên navdewletî kir, yanî em dibînin rojane Erebe û dewriyatên Amerîka û Rûsya di bajaran re diçin û tên. Dema ku bûyerek weke ya ku di derheqê malbatê de çêbû, ev dewlet li ku man? Çima partek li hemberî vê yekê nîşan nedan? Yanî wek te gotî, her sê şehîd jî şehîdên sivîl bûn. Yanî em nabêjin leşker bûn, çek li milê wan bûn, di erebeya xwe de bûn, sivîl bûn hatin hedefgirtin. Ev dewlet li ku derê dimînin? Yanî ji xwe şermekî pir mezin e. Şermekî pir mezin e ku dewleta Tirk Bi erêkirina va dewleta vî kiryarê dimeşîne. Eger dewletên navnetewî, hêzên navnetewî piştgirtiyan dewleta Tirk neke, çavê xwe jêr negire, bêdengiyê neke, dewleta Tirk îro nikare bi vî qas hovane ser vî gelê kiryarên. kiryarên qirêj bi dimeşandin. Mixabin ji ber berejewendiyê xwe ye, ji ber mesalihê xwe, ji ber ku dewleta Tirk di hilfê NATO de ye, ev gişt dibin sebebê ku dewleta dewletên hêzên navnetewî çavê xwe jêr bigire. Yanî şermekî pir mezin e ji ji civaka navnetewî re, ji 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 hiqûqnasan re, ji kesên ku ji bo însaniyetiyê ban dike dibêje em ji bo însaniyetiyê û ji bo mafê însan şer dikin yanî heqê û ji bo heqê wan em tekoşînê dikin mixabin îro pêş çavên malbatên wa pêş çavê me di cada me de li ber malê me me istihdaf dike. Yanî ka evana evaya bid aliyekî. Em ban wana dikin belkî em damîrê wa şiyar bikin. Ew damîrê wa di hundirê wa yî raza, ew damîrê razayî. Êdî bes e. Însaniyetî li ber niga dire, mirovatî li ber niga dire, nirxên civakê li ber niga dire. Kanî hişyar bibin, çavê xwe vekin, bibînin, bibînin bê dewleta Tirk çi dikij insana, çi dikij civakê. Heya kengî hûn ê bêdeng bin? Yanî evaya evaya her tişt derbas kiriye. Her tişt derbas kiriye. Îro em dibînin bi bi sedhezara insan ji bo me giriyan û hêsrê xwe barandin. Hey bêşermekî mezin e di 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 vê xakê de. Em Dewleta Tirk ji bo ku dewleta Tirk baş nas bike. Ev gel ji bo azadiya xwe wê tekoşînê bike û ji bo hebûna xwe wê tekoşînê bike û ji bo serokê xwe wê tekoşînê bike. Tu çiqas êrîşa dijwar bike û tu çiqas komkujiya serê me bîne û tu çiqas êrîşa xurt bike wê ev gel li ser piya be. Wê ev gel li ser piya be wê ji bo azadiya xwe tekoşîna xwe xurtir bike. Belkî gelê her pêş çavê gelê herêmê belkî we di ragihandina dijî ragihandina jî şopand. Merasîmê her sê hevala gel bersiv da Erdogan. Wê Erdogan vî gelê bitirsîne bi va komkujiya. Îro tu medeniya. Belê birêz Gulsen bibûrîn te da qutkirin lê em dikarin bibêjin ku komkujiya wiha ku di derheqê sivîlan de pêk tên û rabûna ev qas gel li hemberî vê kiryarê berxwedana vî gelî îsbat dike û dewleta dewleta Tirk dixwaze vîna vî gelî bişkîne kiryarên wiha pêk tîne. Helbete ji bo ev kiryar ji bo çi ye? Meselen gelek pêşengê tevgerê îstihdaf dike. Ne? Îro welatparêza jî îstihdaf dike. Gelê ku li vê rojavayê koçber nebûyî, gelê ku ji bo vê rojavayê destkeftiyê rû vê rojava ber xwe dide. Ma ne em em gel in em ji bo em ji bo xaka xwe li ser xaka xwe nin. Em gelekî welatparêz in em li ser xaka xwe ji erda xwe yî namûsa me yî şerefa me yî kerameta me yî. Em narin. Yanî tê li me xînî ji bo ku em ji dest xaka xwe berdin li ser sînorê te û ser sînorê Ewropa û gişa me bikujin. Tu vê dixwaze. Em vêna nakin. Erê tu însanê me bikujî em ê dayikê me yê zarokê me yê nû çêkin û em ê ji em ê şer bikin. Em ê zarokên nifşên nû çêkin, em ê mezlûmên nû çêkin, cîranên me li taxa me zarokê wan yê nû çêbûye Navî kirî mezlûm. Tu nikari me bişkîne. Ma mezlûm. Şehîdekî re sozek nû dibe. Bi her şehîdekî re, bi her qetil'amekê de em tekoşîna xwe xurtir dikin. Em nûbûnekê çêkin. Hêza me xurtir dibe. Evaya bera dewleta Tirk û civaka navnetewî baş zanibe. Gelê Kurd ji bo azadiya xwe israr e. Gelê Kurd ji bo hebûna xwe bi israr e. Ji bo nasnama xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo îrada xwe vê bi israr e. Bi israr e. Bereqe baş zanibe. Tu çi bike tu nikare me bişkîne. Tu çi bike tu nikare îrada me wek malbat jî em dibêjin wek gelê Kurd jî û wek gelê Bakurê Sûrî giştî, gelê Rojava giştî em ê destkeftiyê xwe biparêzin. Eger tu ne tirsonek be Tê îro bi sêng were. Eger tu ne tirsonek bê, tê teyara ser ezmana neynî me. Ji ber ku tu tirsonek î, tu nikaribi vî gelî. Tu nikaribi vî gelî. Tu tirsonek î, tu dewletekî ku tu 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 nikari eger tu civak civak civakî yen dema pirsgirêkek çêdibe dibêje eger tu mêr bi tê were qarşî min bisekine, tê were bi sêng were me. Ji ber ku tirsonek e derbê xafil davêje. Ti dewletekî êdî ti dawiya te tê. Bi va kiryarê te dawiya te tê. Êdî erşê te diheje. Êdî hebûna te winda dibe. Ev xuya ye. Birêz Gulîstan careke din em we spas dikin û em sersaxiyê ji we dixwazin. Sax be, serê gelê Kurd sax be, serê dostê me, hevalê me, kesên ku me êşiyan, miletê Kurdistanê, gelê Ewropa, her kesê ku ji bo me êşiya em em ser sersaxiyê ji bo wa jî dixwazin. Êşa me, êşa gelê Kurd e, êşa malbatê, êşa hemû Kurdistaniya ye. Carek din ez spas dikim we. Belê şopînerê me ji xwe niha ye dê Necah Gulo jî li gel me ye, dayika Şehîd Mezlûm. Ku ew jî di bûyerê de gihişte asta şehadetê. Destpêkê dê em ji we re dibêjin dem baş û serê te û serê malbata Gulo tevahî sax be. Dem baş bo we jî silav û rêz. Bi xêr hatine. Ê bera serî de bera serê gelê me sax be. Serê Rêber Apo sax be. Bera serê hemî hevalê Çiyayê Azad, Konseya Rêvebiriya KCK'ê em dibêjin serê we sax be. Hemî hevalê heps û zindana. Hemî şervanê me yê çeperê şer de YPG, YPJ, Qesedê, Hêzê Cewherî be. Her kesê ku vê axê, vî welatî diparêze, li serê hemî gelê me sax be. Ji xwe di şexsê Apê Yûsif û di şexsê Mazlûm Gulo de, di şexsê Mihemed de em bejna xwe beramberî hemî şehîdê azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe ditewînin. Belê erê em ji te hinek kesayeta Yabo Yûsif Şehîd Mezlûm nas bikin ku te û Yabo Yûsif salên dirêj ji bilî ku wek malbatê we bi hev re kar û xebat jî dabû meşandin. Şehîd Mezlûm jî ji xwe layê te bû. Em hinekî wan şehîdan ji te nas bikin yadê. Apê min Ûsiv min berê jî got, min got apê min e, birê bavê min e, xezûrê min e, kalkê zarokê min e. Ya ku me em hevalê hev bûn, hevalê min î tekoşînê vê riya ku şoreşê dirêj me dest pê kirî. Serî de ez ê ji ser apê xwe Ûsif bêjim, yanî apê min me di riya wî re hereke nas kir. Me di riya wî de hevaltî me va fikra fikrê Rêber Apo me di riya wî re nas kir, me qebûl kir. Ew berê ya bo meseleyê îsanekî siyasî bû, îsanekî bi wehzabê kurdî re bû, bi şoreşa mala Berzanî re bû. Heger hevalê wî dihatin jî me wilo wek me wilo bi me dan fêmkirin. Îşê me ji wan nîne. Yanî rojekê ne ban me kirin, ne got em çi karî dikin û greva we çi ye wek kurd, wek kê. Ema yanî demê hevalê wî dihatin cem wî tenê pê re eleqeder dibûn û pê re rûdiniştin. Ji wê demê hevalê dihatin me qe Ne dipirsî kî ne jî. Me zanîbû hevalê wî ne, pevre kar dikin, pevre xebatê dikin. Yanî Yusufê Gulo wek kesayet kurdekî rastî, kurd kurdekî xwedî mebadi, kurdekî xwedî çandek. Ema her bi wê diristiya xwe, bi wê girêdanê xwe, bi wî exlaq û mebadiyê xwe jî dikir yanî. Hetanî şoreşa pkk dest pê kir, dest pê kê belkî di riya wan hesabê kurdî jî ev heval hatin cem me. Heval tanîn carek di du ew yanî wek çawa bêjim va hevalê dihatin Ne wek mêvan, wek kesayetê malbatê dihesib dikir. Ûsivê Gulo çûna wî cem Rêbertî, çûna wî Lubnanê çêbû, çûna wî Şam çêbû, yanî girêdanekî xwe û sozê ku bi Rêber Apo da, bi zarê xwe da, got bi malê xwe, bi canê xwe. Xist dereca yek. Bi malê xwe. Û canê xwe. Demê ku em çûn. Me şehîdek merasîmekî şehîdekî digot bi can bi xwîn em bi we re ne şehîd. Û sivê gulo rojane dewletê dibir. Yanî bibûrîn bi saeta di tuwaletê diştiye. Şiûrê wî neşkest û welatparêziya wî kêm nebû û li ber xwe neket yanî. Got, Wextê ku me dayî vê rêkê ku ji xwe dinya qebûl nake, ev jî dewlet e çi bi dikare di me bike? Ew di tehqîqa re, di hefsa re, carek din me şehîd elan kir. Apê min hat girtin. Wê demê jî du meh bûn, çar meh bûn nayên bîra min. Hat girtin, xwarzîkê Restem Cûdî bû. Me elan kir. Di wê got kî elan kiriye? Got va vê lijna partiyê wê elan kiriye. Wê demê ew û bavê Fîraz hebû hatin girtin. Yanî tade hikûmetê pir li malbata Gulo bi taybetî Yûsifê Gulo hebû. Taybet Yûsifê Gulo. Piştre va zaroka mezin bûn em hemî di hereketê de ne, em hemî di kar de ne. Paşê hem ew hem zarê wî. Hem zar hem neviyê wî. Şexsiyekî wisa bû ya di jî di mala Gulo de di nav aîla xwe de Yûsifê Gulo ye. Bû bavê şehîda, bû bavê şorişgera. Sala wî qediya kurê wî di jî çû. Hetanî. Notî hetanî hat 98 hetanî serokatî hat girtin. Wê demê her girtina serokatî ji bo min giran bû, ji bo me bi êş bû. Yanî me digot hemî tiştê me çû. Lê her ew soza me bû. Her ew soza me bû, em ê tekoşîna xwe bilind bikin. Belê şopînerê me hêja ji xwe hîn em li gel malbatê ne, niha jî em li gel dayika Cîhan in, dayika Şehîd Mihemed. Em di derbarê bûyerê de nerînê wê jî bigirin. Her wiha em kesayeta Şehîd Mihemed ji yadê Cîhan nas bikin. Destpêkê yadê dem baş, serê we sax be. Dem baş, sax be, serê gelê me sax be, serê serokê me sax be. Destpêkê em hinekî kesayeta Şehîd Mihemed ji te nas bikin. Yani Şehîd Mihemed ne şehîdê destpêkê ji malbatê bû. Xwişka wî jî beriya du salan li Efrîn gihişt wasta şehadetê. Em wek dayikan şehîdan em hinekî kesayeta Şehîd Mihemed ji te nas bikin. Paşê jî em li ser bûyerê hinek nîqaş bikin. Şehîd Mihemed ji xwe re di nava malbatekê welatparêz de rabû. Ji biçûkaniya wî di emrî belkî sê sal bû. Ev însan wilo hij rêxistinê hij hevala biçûçkaniya xwe de bi hevala girêdayî bû. Yanî nizam şexsekî wiha di henûn yanî tim wek zarokê biçûçik bû. Piştî wêna heya sefê hefta xwend. Piştî sefê hefta biryarê xwe da ku tevlî YPG'ê bibim. Me jê re got tu biçûk î Mihemed, tu nikarî binî. Navê ji xwe lewend bû nava hevala de. Min got tu biçûk î, tu çawa tu yanî tu dibêjî tevlî bibim dû rakinê berê xwe te di nav de yê birê te di nav de hene ê te yanî tu biçûkê min e. Û nizanim yanî însan ku zarokê wî biçûk mezin jî dibin li cem hin biçûk in. Ji ber wilo girêdaneke min xerîb vî lawkê re hebû. Yanî carna jê çû cem hevalên xwe du saeta zê dirêj dikir belkî min deh telefon jê re vedikir min digot were malê ez ne mirtah im. Ji ber min digot dinya xerab bûye were malê digot ya dê ma min biçûk e min digot yanî tim yanî hişê min ser bû. Heya sefê hefta xwend bi zorê yanî tim wilo ne hej medreseyê nedikir wilo dixwest hema tim bi hevalan re bi her û bê wilo. Sefê hefta şehda xwe yî anî vê salê anî. A dawî nanî. Anî vê salê anî ez carekê hatim malê. Bavî li hewşê rûniştî bû. Min got ka Hemo? Got wele Hemo raşt çanteyê xwe û du xortkê biçûçik pê re bûn. Ew jî wek wî na û got ez em tevlî YPG'ê bibim. Ez jî keniyam. Min got Hemo tevlî YPG'ê bibe. Wê çaxê Xalîl tecnîdê bû xêt cê tescîlê. Min got ana çekdar têra wî lê xwe wê berra dêrê. Elmuhim me dey nekir. Rojek di do sisê Min got bû delîl wela bû bi ra hemo ve negeriya. Got got qey wilo yî. Min rabû ban çekdar kir min got birê min Hemûdî biçûçik e. Yanî qewet sîlah nika re sîlahê yanî. Kav çawa emrê wî na 13 sal sefê heftayî. Ma ev êk ra ji sîlahê wilo got xwe min xwedê min kiriye û nekiriye. Min gotî hemo her malê yanî. Got min kirî nekirî gotî ma qey Kurdistana te yî? Ev kur yanî a min jî û dûr min hevalê xwe anî xiyanetê bi hevalê xwe nakim. Yanî ji wê çaxê zanîbû meselen 13 saliya xwe zanîbû meselen însanê ku hevalekî bîne cem xwe û dûr ew wî bihêle û here yanî dibe xiyanet. Got ez xiyanetê bi hevalê xwe nakim û ez venagerim. Ê got xwe mala zimanê min jî kin kir. Me got temam. Ê çend belkî di sê meh çar meha ma me got li ku ne got wela li tabûrê ne li filan tabûrê ne. Êvarekê me jî hinek tiştê zaroka ji ber piçûk bû. Me kirîn û teşkîl ma teşkîlê tiştê lo me kirîn ez û bavî nam êvarê em çûn. Em çûn tabûrê cem ew û xortek tikî tenê ji wan hevalê xwe ew yek tenê bûn. Li wir ji xwe rûniştîne. Hatin derî ji me re vekir me got hûn çi dikin li vê dekê? Got ma li vê dekê mezreeyê cê me ye. Kanî li derdorê we hevalê we çi kî? Got lan ham her du tenê li vir min ew bin. Heval çûn karê we hene kes li vir tune ye. Min got hemo min got tu çi dibêjî min got min got ana ez û bavê te em newêrin li vê mezreeyê rûnên. Tu çi dibêjî tu çawa li vê mezreeyê bimîne? Got em ê bimînin wela hûn natirsin çima em ê bitirsin em ê ji çi bitirsin eslan. Elmuhim min kir nekir cewaba min dida û got ez nayim yanî nefikir yanî ez vê malê. Girêdana wî bi şoreşê re hebûye. Gelekî gelekî yanî tiştekî xerîb. Rabû min got ibnî Min got ez ê li cem te bim. Min got ez jî îşev cem te bim. Ji xwe va min tişt firax jî anîne. Em ê ji xwe re hevdûr biseherin. Min xwe dêsta tim li vir nahêlim. Tu madem kî tu me nayê, got na wela mama cê te li vir tune ye. Got vir cê gênca ye û cê te li vir tune ye. Heta bi vê çikê û ew ê çaxê ez hatim min dî yanî emel tune ye. Bi rixm wê biçûkaniya wî jî û girêdana wî na xurt. Nehat. Nehat piştî wêna bi rastî di gelek cebha cî cê xwe girtibû emrê biçûk. Çika dawî li. Li Şervanê Biçûk li navê vê çi ye ev gundê Viyalê na wê çaxê li Girbawî bû ewilî li gundê Şêx navî çi ye Til Merûf li Til Merûf diman carekê dua de em çûn wir jî ziyara ez neçûm cem ê de bi kun dibirê wî û xwa wî na gişt nav de bû şey yanî neçûm cem wan e ji ber evê biçûk bû ez tim bi dû de bûm ez çûm yanî ziyarê wî na Wilo min dixwest ez tişta jê re bibim, tiştên jê re lazim bin. Yanî her ew piçûk bû, dilê te li ser bû. Tim min re bû. E. Hela heya li hezarek şehîd jî ket. Yanî hîn jî min digot ev ezîzê min e. Carê min digot ezîzê ber dilê min e hemo. Elmuhim piştî wêne belkî tê bîra we tofanik rabû ew cewek wilo sor bû û bû dixan û bû. Yanî cewekî gelekî nexweş icac û rabû. Wê çaxê qey wina ew bû li ser xanî bû. Nûbe çî bû. Wê çaxê cîhaz diştexile baran jî hêdî tê erd şiyatok bûye û xanî wer dibe. Xanî wer dibe heval wîna tênin meşve Şehîd Xebat. Wî tênin meşvê dextor dibe bi Xwedê ev xorta yanî hîn nazik e. Dibe yanî cismê îna nahemilîne. Gog ev xorta ye ra ji barê giran sîlah çantê giran. Wê piştayî ne bi dîskekî giran dîska ciwanî wê tehdê gerek lê bê. Yanî bera karekî medenî jêr bibînin û ya bera her malê yanî çê nabe. Rabû hat anîn malê. Anîn malê belkî mehekê nema. Mehekê nema agir di laşî wî de yê dibêje çawa yanî ez û satim rûniştime û ibnî min got ma ne hereketê te aniye. Ma ne neme te anî me kir nekir ji xwe eslan tu nehat. Û bera pişta te têkeve ber te ka dûr tê çawa bike. Dê hîn xerabtir bibe. Wilo yanî biryar derket ji rêxistinê ku mirafqê rêzan û şifêrê wî nawana gerek ji malbatê bin. Ra bo çaxê got ez ê herim bi xalê xwe re. Got ez ê bi xalê xwe re bim. Birî bû şifêr pê re bû mirafiq pê re. Ev sê sal pê re bûn. Na sê sal çênebûyî du sal û nîv wilo çêbûyî piştî de ji karê eskerî qeriya bi xalê xwe re ma. Yanî bi ruhekî xweş û bi ruhekî germ. Carê xalî telîq dikirin digo digo hemû wezîrê me ne em wezîrê wî nane. Dihatin devê derî heya banê dikirine hêdî hêdî radibû. Carê min digo Mazlûm lawo wer çayekê vexwe heya rabû wela yanî hingî bêhna wî na wilo fire ye û ji ber hingî ji hadibûna wî ji bêhnfirebûna wî ji wilo nizam. Carê xalî digo wela vilayeta celtan bixe. Û wekî dijî destî jî jê nedibû. Ji ber ji hiniyeta wî ji wilo jî dîsa kî destî jî jê nedibû. Carna jê digo welehî zî bisekinînim. Û dûra kinê dîsa kete serê sibê hatin dû. Min digot Xwedê dest te jê nabe. Yanî hingî ji ber ku piçûkê me bû wilo giştik pê girêdayî bû. Ê qey nesîbê wî bû di vê bûyerê de. Roja ku înfîcarê de. Ji xwe berî wê du roja bi rastî nema gelkî diştexilî. Henek menek gelkî nema dikirin. Ji ber ew wilo bêdeng bibû. Me fêm nekir yanî ji vê bêdengiya bîna. Nîro heya saet 12 û nîv jî razayî bûm. Rakir min got hemo Rebla Infravînê bix civîna min heye ez êm karê min heye. Û ji bo toxtê got tu here derkevî jî ez mirtah bim. Birîna ne li malê we û tenê ji xwe di do tenê li cem mane. Mala min ana ma yek ji xwe. Ew hemo bûn. Rabû goya dê mana karê min tune îro ez ranabim. Min got na ra firavînê bixwe tu radizê tu derdikevî îşê min nema ji te heye ku îro karê me tune ye. Min rabû rabû xwarina wan da wana. Xwarina xwe xwar û min jî min got ez hem qehwakê vexwim ji bo ez hem civînê. Ez bê hemdê xwe rabûm ser xwe min da dû. Ev dû dimeşiya. Çû mala birê xwe hewşa mala birî wiha me ne bi hev dûveyî. Çû hewşa mala birê xwe ev dû diçûm wê dekê. Û yanî ne ji teb'ê min e ha. Ez ti cayî nadim dû zarokê xwe ya meselen bavê we ya wilo kî dirin tên. Yanî ne ji teb'ê min e ez dû heta carna jê mêvan jî dirin ez dû xerb ji we re ez ji keçikar de ram dû derkevim. Ez dû kesî dernakevim. Yanî wilo teb'ê min wilo ye nizam. Bes wê rojê bi zat em mabûm dû de. Yanî çû mala birê xwe bi dû diçûm. Mala birê xwe hela saz min got ez hem qehwê li wir vexwim û ji bo ez hem civînê. Ez ew derket zembûra siyarê lê ket. Wilo baz da. Baz da min got ew ew li car heme wilo bê yanî bê ku min banekê di carkê de da siya û baz da. Wilo got gur û pişta xwe jî yanî da me û li aliyê min ne nerî. Çû çû şixulê saetekê belkî saet û nîvek di saet derbas nebûn. Niha di saet derbas saetek derbas nebû. Hema nizanim min dî carekê Ez li cihê civîna xwe min karê min hebû. Hevalê min hatin got wela înfîcarek li Lîlyê çêbûye ez teyarê li sêreke sayî şê xistiye. Cihê din qutî dilê min. Yanî nizanim bê çi mir çêbû. Min cihê di ji hevala qîz re got ey me hatibûn civînê. Min got qurban ka ez li telîfonê binerim. Min li telîfonê nerî siyare spî bû. Ji agir spî bû. Min got wextê min lê nerî spî ye bes dilê min ma her yanî. Yanî wilo wek nixsakên min li dilê min xistû ez wilo mabûm. Heta yanî min got siyare nava me yî jî bes ez wilo çûm ji kenan min çêbû. Yanî heya ew civîn xelas bû te digot qey ez lal bûme. Min nema karî bûne mesela ez wek rêveberiya jinê yanî esas me civîn eyar kiriye. Hevala bi min re civîn delegeyê kongreyê hebûn xwendin û nîqaş kir û wilo kir û cîhan yanî me civîn eyar kiriye. Min got ez nikarim tiştekî min got ez nizanim yanî ev siyare wilo ji min nexsak li min xistiye ez nizanim û bi rixm ez zanim ne siyara me yî jî. Piştî wêna ez hatim, me civîn xelas kir, ez hatim dewarê Efrînê çêkirine li aliyê şerqî. Min got ez hem dewarê Efrînê jî sûretê xwe bigirim ji ber ev dewar wek dibêjim bi navê şehîdê Efrînê yî jî. Ez çûm sûretê gulan ne di nava de bû. Ez qeherî min got ka ev hevala Efrînê kî ye? Got hevalek Efrînê ser sekinî. Min got ez wêna bibînim û ez ji hevala re dibêjim êd jî ez nizanim ne şifêr zanîbû. Digot ya dê demeş min digot na bisekine ez sureta bigirim li ber û ez ê ji war bişînim. Bê çima suretê gulan jî nexistin nava suretê va şehîda de. Mana roja hefta ji şerê Efrînê şehîd ket. Yanî destpêka şer de şehîd ket. Û yanî wilo ez nîqaşê dikim û ez nizanim ez li hev ketî bûm. Ez hatim ez hatim malê me hevalê xwe danîn siyara me hevalê me herekê li malê wa danîn. Ez a dawî hatim. Ez hatim wek se her serê qorzîkê çend heblê sekinîne. Min jî min got Xwedê malbatên cîran ma cîran pev ketine ka çawa yî. Carna jê şerê herê çêdibe. Min got ka bê çi heye. Ez ketim serê şareyê de min got qey çi heye? Yanî ê mehlesas ez dibêjim 40 herê heye. Zarok giştik şareyê bûn. Hinek çûbûn hilêliyê cem mala bavê min û hinek jî mabûn hinek li bendî min mabûn. Min got qey çi heye? Ê di fikra we de zanim ez nizanim ku ma ne Hemûdî şehîd kir. Ya min got Hemûdî çiro şehîd kir? Got Hemûdî şehîd kir. Min kir hewar got Mezlûm şehîd kir. Îca Mezlûm ji mir gelek bû. Yanî mêvanê min î serê sibê her serê sibê bû. Û layê birê min bû birê wî ew Mezlûm Belkî emrê wî na du salî sê salî û bavî şehîd ket. Ji mer bibû bira. Yanî mezlûm eger rêzan be eger rêber bin evana ne ne wek zarokê bira îca ji mir dihatin hesab îca dibû bibûn birê min. Zarokê min ji wan digotin xalo. Elmuhim min nema zanî ji xwe min re ev sûret nayê tefsîrkirin min re çi kiriye min çi nekiriye ez nizanim. Şifêr ma sekinî goya dê meş ez te bibim cihê bûyerê. Ez çûm mala birê min ji xwe eyn ma şer'a wa de çêbû înfîcar. Ez çûm got dinya ji xwe xera bûye tofan e. Ez dibê ka bavê min îca. Yanî ji ber came şehadeta qîza min cam şehîd ke çû rehmetê. Subhanallah şehadeta bavê min jî di lawkên pêr çû. Yanî nizanim. Ez. Hûn vê bûyerê çawa dinirxînin? Yanî bûyereke hovane bû, ji mirovahiyê dûr, sê kesayet ji malbatekê û bi rengekî hovane hatin şehîdxistin. Yanî nayê tebîrkirin şehadeta van insana bi vê bi vî yanî ne nizanim ez ê bê çi. Yanî bi rastî jî ji bo dewleta Tirk ez dibêjim dewletekî gemar e. Dewlekê, dewletekî ku gotîn faşî bi rastî faşî ye, dewletekî irhabî ye. Ger ne irhabî baya, teyarê wî ne serê medeniya. Wek şexsê Hemûdî ku xortê 21 salî, mazlûm 20 û emrî nebûyî 30 sal hîn nekirî bavê di zaroka ye. Bavê min 85 salî. Yanî bûyerekî wehşî bû. Bes dewleta Tirkiyê nizanîbê wilo be. Nizanîbû ku wê lê biqulpe. Ji bedêla ku wek got ku min li sindoqa PKK xistiye, me Usivê Gulo kuşt. Usivê Gulo hevalê Aldar Xelîl û Mezlûm Ebdê û serokatî bû û heta arşîfa birê min şehîd wa giş vegerandin gotin yanî me yek kuşt me hedefa xwe pêk anî ji ber ku da ber wecihê xwe. Lê wî na nizanîbû ku wê wilo lê biqulpe. Wê bi milyona insan. Du sivê gulo û zarûyî derkevin wê lê biqulpe. Însanê ku raza bûn, însanê ku teebî bûn, însanê ku digotin bes e îca em em betilîn bi rastî. Ev însanana bê ku rêxistin ilmetî wa bike her yek ku ji mala xwe deriyê xwe girtin. Ez dinyayê de bi rastî ji bîr nakim. Sûkek cem e hey sûka hetên jê re dibêjin. Kiştika paçkeyê reş danîn û gişa dikanê xwe berda. Ew ê han berdan erdê û yekî dikan wê rojê ve nekirin. Kirin roja reş milet ji ber xwe ve. Kirin roja reş ev aya ji dewleta Tirk kirine hindik e. Gî ji wîna el esas em êşandin ew ew deh qat êşiya. Ji ber hedefa xwe pêk nanî. Hedefa wîna eksî wê na vegeriya. Ez dibêjim ez dewleta Tirkî û Erdogan ez şermezar dikim û ez wana nelet dikim û xiyanetê ew xayînê ku gi dan dû vê siyarê. Mana Erdogan ne di hilêliyê de bû. Yanî ji xwe kesên ku di nav me de jiyan dikin ku mîtê ji dewleta Tirk re dikin. Hûn ji bo wan çi dibêjin yanî? Berî gi nalet li Erdogan bê 100,000 nalet li va casûs û emîl û xayîna xayînê me ji ber ku ne ji va xayîna va ye halê me ne ev hal bû. Çawa xwîna layê me û a birê me û a bavê me û a bi hezara xort û qîzê kurda got fîcarata çûn. Wê xwînê çawa dikin pere dikin devê zarokê xwe de. Ez vê ji war dibêjim. Yanî çawa wê xwînê zarokê xwe xwedî dikin. Kezebê me şewitî, qêrîniyê me li ezmana disekinin, agirê layê me li ezmana sekinî. Me ne cenaze nedît, me xwêda ne paqij nekir. Tê çilo bi wa pera, tê çila devê zarokê xwe ke wa pera. Ji xwe Erdogan ne li cem me ye. Ez naletê li çi însanê emîl û xayîn û casûsê çi însanê ku bi navê casûsiyê kar dike. Em wana şermezar nalet dikin û em ji wana re dibêjin heyf ku navê Kurda li ser we ye. Heyf go win Kurd in. Gerek win zarwê Tirka bana û ne ne bi zimanê Kurdî ne devê we de baya bes em hemî bê çi. We Kurdê me ne û ji me ne û xayînê me ne wela. Û ez dibêjim serê we sax be, bera serê Rêber Apo sax be, bera serê Konseya Serokatî sax be. Serê gelê me, hemî gerîlayê me îro ku çeperê şer de ne. Li himber dewleta Tirkî şer dikin. Bera serê wa sax be. Û bi qewetê û hêzê ji wa digirin. Û em ji gelê xwe me girt bi rastî jî. Yanî gelê me bi rastî alî me kir. Wa qewet da me, wa hêz da me, me qewet û hêza xwe giştik ji miletê xwe girt. Bi welatparêzê xwe, bi însanê xwe yê paqij me girt û em dibêjin bira serê hemî şervanê îro ku di çeperê şer de şer dikin serê malbatê şehîda sax be û serê we jî sax be qurban. Gelek spas ya dê dubare em ji we dibêjin serê we sax be. Belê temaşevanê me em jî li vir gihan dawiya dosya xwe. Heya dosyeke din em ê careke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de.